Ev standa imzayan li navçeya Swêrekê ya Rihayê. Armanca berhevkirina van imzayan ji kampanyayê din cudatir e. Komeleya bajarkirin û pêşvebirina Swêrekê sivîl der di 20 rojan da 100,000 imza berhevkirine. û ew bi van imzaya daxwaz dikin ku Swêrek ji statûya navçebûnê derkeve û statûya bajarbûnê bi dest bixe. Destpêka vebûna Komara Tirkiyeyê re di 1923 da navçeya Rihayê wêran şer û navçeya Amedê Çêrmûk bi ser Swêrekê ve hatine girêdan û Swêrek bûye bajêr. Lê di 26 Gulana 1926 da statûya bajarbûnê ji Swêrekê hatiye stendin û Swêrek bûye navçe. Coğrafya yapısından Siverek... Ji ber erdnîgariya xwe Swêrek bi rastî bajarbûnê heq dike. Çima Swêrek nebe bajar? Ji bo bajarbûnê hemû şertên Swêrekê guncav in. Em tenê yek tişt dixwazin, ew jî bajarkirina Swêrekê ye. Îro Swêrek êdî bi birêveberiya kaymakamtiyek nayê birêvebirin. Di segoşeya Amed, Riha û Semsûrê da bi zêdetirî 400,000 nüfusê xwe Swêrek ji 32 bajaran mezintir e. Lê tevî vê yekê tenê xizmetguzariyên navçebûnê werdigire. Sirek ji me xuyayê ew henûkenekê xwe keçêj emrê min xwarî keçêj dilê min xwarî keçê te cîgera min parçe kirî. Aseva wî zêd qaylin vira bajêr be, vira welatê girbim. Swêrek bi bajar heye hêla aborî da, hêla embêjê wê de heye pir baş dibe. Bi ekonomiyê ve jî em daha pêşta dikevin. Bibi il walîtê vira daha baş dibe, fabrikatên vira daha baş dibe. Komeleya bajarkirina Swêrekê 100,000 imzayên ku kom kirine re destê serokatiya MHP kirine. Lewra serokê MHP Devlet Bahçeli gotibû em di sedsaliya Komarê da bi 100 milyon nüfus welatek 100 bajarên wî hene hedef dikin. Heke proje û hedefa MHP cîbcih bibe li çendî navçeyê din dibe ku Swêrek jî bigîje xeyalê xwe nod û heft salan û carek din bibe bajêr. Li Swêrekê saet sekiniye û dem jî rawestiya ye. Niha berî hilbijartinan ew çaverênek ku mizginiyek bigîje wan navçeya wan bibe bajêr da ku carek din dem biherike û ji bo wan dewranekî nû dest pê bike. Abdulselam Akinci Rûdaw, Swêrek, Riha.